لی استانبول ایر و آنگو روژا پنجشنبه کنفرانس دموکراسی هات درخسته. کنفرانس به داخازا نان آزادی و عدالت هات درخسته. و اف کنفرانس به بانگا کسیت و سیاستوان احمد ترک سروک گشتی کمالا مافن مروان öztürk Türk Doğan Seruka yekitiyo doktor entel profesör doktor Şebnem Koror Fincancı Hünermend Zülfü Livaneli و hukukzan Rıza Türmen Bekat konferans ji gelek beşin civakê bi beşdarbûna 220 partî sazî û rêxistinan hat birêvebirin. Di konferansê de peyamên parastina ekolojî, parastina mafên karkeran, jinan û LGBTİ-yan, parastina xweseriya zanîngeh û hilbijartinên serbixweyên rektoran jî hebûn. Her wiha di derbarê saxlemî, aborî û perwerdeyê jî peyam hebûn. Dîsa banga azadiya rojnamêvanan jî di vê konferansê de hat kirin. Hekokzan Rıza Türmen ji bo Armanca konferansê dibêje ku em dixwazin ku gel bibe navenda siyasetê û em dixwazin civakeke azadîxwaz, wekhevîxwaz û adaletxwaz ava bikin. Anayasa değişikliği gerekecek. Yani Ji bo vê yekê divê maka zagona Tirkiye were guhertin û hemî kes tevlî demokrasiyê bibin. Tirkiye bi navendparêziyê tê birêvebirin û divê zêdetir rêveberên herêmê pêş bikevin û divê gel tevlî rêveberiyê bibin. û bi vê yekê vegirêdayî divê saziyên ji bo rêveberên herêmê werin avakirin. Ji bo vê yekê jî guhertina maka zagona Tirkiye pêwîst e lê bi sistema serokatiyê ve nepêkan e. Zan Türmen bi berdewamî bawer dike ku vegera sîstema parlamenteriyê dê nebe çareserkirina têkbirina faşîzmê û wiha dibêje. yani unutmamak lazım ki Türkiye'deki bu otorite Divê neyê jî bîrkirin ku sistema otorîterya îro li Tirkiyê di demê sistema parlamenteriyê dest pê kir. Ji ber vê yekê jî vegera sistema parlamenteriyê ji bo pêşgirtina faşîzmê têrê nake û çareserî bi tevlîbûna gel a demokrasî pêkan e û armanca vê konferansî jî ev e. Nivîskara Ayşegül Devecioğlu ji tevlî konferansê bû û ew jî tîne ziman ku di konferansê de bername demokratîk bûna Tirkiye derketiye pêş. Demokratik hak ve özgürlüklerin tamamen Em dimênîn ku mafê demokrasî û azadiyê bi temamî hatiye astengkirin. Maka zagona Tirkiye tê bin pêkirin. Bi qeyîman mafên helbijartinê ji me hatin standin. Di vê rewşê de beşekê mezinê civakê vankiryaran qebûl nakin û têkoşîna dikin. Karker û parêzer, ekolojîst û jin xebatê dikin. Lê yekdengiyek çune ye. Em bi armanca yekdengiyê bi daxwaza nan û azadiyê û edaletê vê konferansê pêk dînîn. Ku di peyama dawiya konferansê de peyama tekoşîna hevpar hat dayîn û hat gotin ku bi encama konferansê ewên dev ji xew, hêvî û tekoşînê bernedin û dîsa hat gotin ku di pêşeroja vî welatî de gotina wan jî heye. Min botanî. Dengê Amerîka, İstanbul.